شاندرê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura îro ragihand ku şanda opozisyona Sûrî daxwaza ragirtina danûstandinên Cinêfê kiriye ji ber ku dibînin ku Esed ne pabende bi turê keftinan û tanha biryara Encumena Ewlehiya Navdewletî 2254 bi taybetî benda 12 û 13 ji wê biryarê ya ku daxwaza berdana girtiyan ji girtîgehên rejima Esed dike herwiha derbasbûna alîkariyan û pabendbûn bi agirbestê ji aliyê Esed ve nehatiye kirin. Her li ser vê mijarê Stîvan de Mistura dazanîn ku valahiyek mezin heye di navbera opozisyonê û rejima Esed de. Ji ber ku opozisyona Sûrî daxwaz dike ku qonaxa veguhêz ya ku Turola Esed di vê tê de tunebe dest pê bike û serokê şanda rejima Esed Beşar el Ceferî daxwaza hikûmeta berfireh bi serokatiya Beşar el Esed dike û careke din el Ceferî tekezî dike ku nabe tu kes çarenivîsa Esed gengeşe bike. Ji aliyê xwe ve berdevkê şanda opozisyona Sûrî li Cinêfê Salim el Mislit ragihand ku ewan daxwaza ragirtina danûstandinan kiriye. Lêbelê ew yek nayê wê wateyê ku ewan danûstandinên aştiyane têk birine yan rawestandine û dibêje ku ew ê ta dawiya vê heftiyê bimînin Cinêfê. Ji aliyê xwe ve Kremlina Rûsî jî tekezî li ser berdewambûna danûstandinên Cinêfê kirin piştî ku opozisyona Sûrî helwêsta xwe ji danûstandinan ragihandî û berdevka Kremlina Rûsî Dmitry Peskov jî di kongrekê rojnamavanî de ragihand ku danûstandinên aştiyane giringiya wê gelekî heye. Hêjayê gotinê ku her yek ji serokê Amerîka Barack Obama û hevşanê xwe yê Rûsî Vladimir Putin duh di peywendiyekî telefûnî de mijara agirbesta ku li Sûriyê hatî ragihandin gengeşe kiribûn û tekezî li ser berdewambûn û pabendîbûn bi agirbestê ji aliyê rejima Esed û gropên çekdarên opozisyonê vekiribûn. Zêd Hesen Ark